Êvar baş e temaşevanên hêja, êvara we hemiya bi xêr û xweşiyê be, bi hêvî me ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin, her tim şad û bextewer bin. Aniha em ê hewl bidin ku tesrîhekê bi awayekî zindî ji mamoste Silêman Giro em ê werbigirin ji Hewlêrê di derbara vekêşa wan û beyana wan î ku hatiye der di derbara ku vekêşa wan ji hundirê Federasyona Rêxistin û Saziyên Sivîl li Kurdistana Sûrî em xêrhatina mamoste Silêman bikin. Kekê Silêman êvar baş. Êvara te jî baş mamoste Înayet û heme temaşevanê we baş bê û miletê me tev da dûm di xêr û xweşî de bin. Spas. Mamoste kêşeya Efrînê doh jî em di xelekeke wisa mezin û berfireh de bûn, di mêvanê me yê ezîz de bûn. Ji Kurdaxê her wiha di derbarê rexnegiriyê û rexnekirinê de yanî wan jî gelek tişt û helwest û gotarê xwe anîn ziman lê îro wek pêlên ku bi der tên pêlên ragihandinê me xwest em tesrîhekê ji te bigirin ji ber ku tu jî yek ji wan kesên di vê kesên xwe vekişandine 11 navin 11 nav nîşanin tu jî yek ji wan e û tu berpirsê texmîn dikim ê eleqatê derveyê ê danûstandinên derveyê di rêxistina federasyona rêxistinên civaka sivîl li Kurdistana Sûrî. Em dixwazin nas bikin mamoste destpêkê yanî ev federasyon çawa çêbû û çi wext çêbû û ji seba çi çêbû armancê wê çi bûn bi kurtayî fermo. Mamoste Înayet saeta te xweş bê ser vê derfetê bi rastînî yanî ez beş pêşî de dixwazim çekî xuya bikim ji temaşevanên we re Efrîn û Girî Spî û Serêkanî bi taybet Efrîn paytexta xweşikiya yanî Cemel Rojavayê Kurdistan bî navnîşana enwana êşeka me navnîşana nexweşiya hemû Kurd e bi taybet navnîşana ê şoreşger e ê ku dixwazin welatê xwe biparêzin ê dixwazin welatê xwe azad bê. Efrîna birîna me bû û yek ji esbabê herî giring bû ku me ji vê federasyonê xwe kaş kir. Ev federasyona çêbû pêş çar meh û du ro tehdîd ew rokê berê yanî 55 ev 2022 va federasyona hate derxistin. Ji çel rêxistinê sivîl, munezematê mujtema medenî Kurdistana Sûriye ew Rojavayê Kurdistan Ala esas em karekî sivîl hevbeş bikin, em karibin xizmeta miletê xwe bikin. Bi taybet miletê me dizanî zor li vê derê 300 hezar kes teqrîben heye li Başûrî Kurdistan. Eleqal me van xizmetê vir bikin û çi karibin ê hindir mane ê bin zulm Kî mamoste yani bêtirê van civakên civakê kesê te gotî ji civaka sivîl çend rêxistin û saziyên xwe dane ber ku ev federasyon hatî çêkirin. Yani armanc ji çi bû bi gişteyî bi Kurdayî? Armanc ku em karibin xizmeta miletê xwe bikin. Çi ê ê li vir ê penaber rewşê wan nexweş bû me me karibû xizmeta wan bikin. Ê li hindire ku newşê wan car da reş e me karibû ji vir da yarmetî re tiştek ji wan re bişanda bi eleqatê xwe bi derva re me karibû karekî hevbeş bikira ku em xizmeta miletê xwe bikin. Lê mixabin taban weudatna jî hatine cem me di roja dabezinandê de roja tesîsê de weudatna hatine cem me ji me re hatin danan wê yanî miqarekî ji vê federasyonê çêbê li vê derê li Hewlêrê paytexta Kê soz dabûn we mamoste? Kê soz dabûn? Em dixwazim bi nav bikim yanî bi rastînî we dît ji gotina Kek Hesen Qasim de serokê federasyonê sê caran spasiya birêz Hekîm Beşar kir yanî got ew demê me dike û wê ew ruxsetê ji me re wînê wê ew dem ji me re wînê. Bes piştî federasyon çêbû hilbijartin û meclis îdare çêbû ez yek kesê ku di meclis îdare de bûm û serokê lijneyê peywendiya bûm eleqat yanî min xwe çû jî bi birêz Diktor Hekîm re rûniştim û di qiyada hizba wan re bi Kek Saûd Mela re bi Ebdulbasit Hemo mamoste Mihemed Îsmaîl bû me got em spasiya we dikin ku em dehm kirine gotin me dehm nekirî ev ya cihûdekî şexsî Diktor Hekîm Beşar li pêş li wicûdî Diktor Hekîm. Ev tişta Yani baş baş kekê Süleyman yani gava hûn dibêjin em civaka sivîl in û em rêxistin û saziyê sivîl in û me bi awayekî federasyon yani rêxistinekê federasyon me li dar xistî û hemû sazî û ev rêxistin jî di bin navê federasyonê de kar dikin. Ji hewcedariya we bi partiya û şexsiyetên siyasî û hizbî çi ye? Yani wate ji namîne. Pirseke gelek giring e mamosta Înayet û zor xelkê ji me hatî pirskirine. Bi rastî na ême em ê sivîl in yanî tu zanî ku ne zarokek ji dê dibe dixwaze ku perwerde bibe ne çêbe. Ême jî vayê rêxistinê yanî ême tiştê sivîl eslan heta niha li Kurdistana gewre bi şekil am xeltekî bi erebî dibêjin yanî edem temyîz me beyne emel medenî we siyasî yanî xeltekî ew li cem me tenê me dixwest ku em bengehek bin ji karê sivîl re di vir de. Ê kî warê dema me bike çi tevgera siyasî bin, çi tevgera yanî çi tevger bê ê ê Sûrî bin, ê Kurdistanî bin, ê ê ku dixwazin bi rastînî yanî xizmeta miletê me bike me got ser ser û çavan. Fe ew camê ji wexta tesîsê de wî li singê xwe xist ku em deh dikin em jî dikê bên spasiya we dikin yanî. Ev bi rastî ne Baş ev bûye yanî ji piştî sersalê hatiye peydakirin yan hatiye çêkirin hatiye damezrandin û çar meh ser emrê we re neçûye danûstandinê we re neçûye we îro beyana perçebûnê ye yan nav lê bike beyana derketinê ye beyana vekêşê ye çi nav lê dike lê Na na derketinê ne parçebûnê leno parçe bê me federasyoneke di çêkirin ne ewe ne parçebûne fa sebeb bûn yanî enu ne miqar ne wa ne miqar ji me re çêbû heta hetanî duh yanî mihamî me hê teqdîme ruxsatê jî nekiribû li Başûrê Kurdistan zanî ey rêxistin li heme alemê yanî cîhanê ku lazim e rêxistinek were avakirin lazim e ruxsatê vegirîn daîre munazamat muşterametên li herêmê Kurdistan heye lazim e ruxsatê jî bistînin ev heta ev jî çênekiribûn. Ev çima çênekiribû? Piştî yanî bi çar hêvan û meclis îdare çêbû daîman xîlafatê me mixabin ez kanim bi rengekî şefaf bibêjim. Yanî ji meclis îdara me ê ê neh kes ê esasî ne du kes jî ihtiyat in. Ji nihan sisê sisê yanî hizbî bûn di dî dijî Ne hizbî bûn lê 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 hizbî melikî bûn ji melikî bîtir ji hizbiyan bîtir yanî ewana jî ku wan digot çi musafiqîn bû jê re. Fema dixwest ku yanî bi rastînî em nekevine vî halê em nekevin yanî bin berjewendî hizbî û hestê hizbî yanî heta niha nikanbû. Hebû hebû tiştekî yani yani bêhna wisa bêhna beyana we jê tê ku hizban partiyan destê xwe xistine nav we de û tesîrên wan li ser biryarên we hene. Me xwest yani ew ew sê kesê endamê esasî ji ew ji meclis îdara me ewana hizbî bûn yanî wan û didî dijî vêra bûn yanî me ji wan bîtir hizbî ne hizbî bûn bi rengê xwe lê lê melikî ji melikî bîtir bûn yanî ji melek bîtir bûn teyîda wan dikirin wan jî nizam bû yanî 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 temyîz nedikirin ji ber karê xwe hizbî û karê xwe sivîl Me dixwest bi rastînî wextê ku hatin civînê, hatin kar, lazim e cida bikin mabênê karê xwe yê hizbî û mabênê karê xwe yê sivîl nikanbûn. Yek du em dûm ketine sîdamatan li esef yanî. Yek ji Nuqta mamoste nuqteya herî nakokdar çi bû di navbera we de a ku hêştiyê ku hûn vê beyanê bi derixînin? Ama ji me em tiştekî li hev nakin sedî yanî ji 10% me li hev nekirin yanî ew ana me dixwest bi rastînî em bibine bengehekî ku em qaîdake mujtemekî medenî li Rojavayê Kurdistan çê bikin. Ew ana jî daîmen bi eqliya xwe hizbî nika mutecawaz bikin dixwazin berjewendî dixwazin ku em em ewana bên çi em jî bên erê musafiq bin em jî nikanin bê erê yanî ev em dixwazin me dixwest ku bi rastînî Em karekî sivîlî bi rastî çê bikin ser ususna selîm. Beyana we piştî we beyan bi derxist hin çavkaniyên din li gel me danûstandin kirin mamoste gotin ku mesele kêşeya diravî û pere û tişmiştê wisa di meseleyê de hene nikarîbûn çareserîkê ji vê yekê re bibînin loma jî van xortan yanî beyaneke xwe derxist û derketin ji hundirê vê federasyonê. Mamosta Inayet yanî nizam heta heta a niha em bê miqirin heta niha me heta diçûne em civînê xwe îctîmaatan yanî me heqê rê xwe ji berî xwe dikir ême me xwe yek kes teksî bû yanî ez însanekî ne seyara me heye rewşê min e madî jî zor xerab e me ji ber xwe dikirekî yanî ti filsek vera ji me re delîlekî birhanekî yek wînê bê ku filsek ji me re hatî ne kesî yanî me ji me ji berî xwe diçûne civînê karê ku me dikir me heqî teksî Baş e mamoste di hundirê beyana we de hinekî alavên Efrînê jî derbazî nava kêşeyê dibe. We xwestiye ji kêşeya Efrînê hûn hinekî germahiyê werbigirin û ji bo hûn bikaribin ev beyana xwe, ev derketina we hinekî rewa bikin. We gotiye ku ji ber me xwestiye di derheqê Efrînê de û van çeteyên nandozên li Efrînê dara xwe dikin û şer dikin û tişta dişewitînin û dar û daristana dişewitînin. We gotiye me xwestiye em di derheqê vê yekê de beyanekê ji wan dixwazin nerazîbûnek heye. Esas بالضبط ne bes Efrînê mamosta Înayet بالضبط me dixwest yanî Efrîn me got yanî navnîşana nexweşiya me Kurdan heye bi taybet yanî piştî dagirkera Tirkan jê re yanî fe Efrîn û serê kanî girê spî jî me dixwest ku em dorxe bi nav bikin bê Tirkî dewleteke dagirker e dewleteke muhtel e û dehemekî va çetay terorist dike va rêxistinê tundrew îslamî îrhabî dike. Ê wan digot çi digot bi me re digotin wan dawet tiştek sivîl dikin va jî siyasî ye ku em bên dewlet îhtîlal Tirkiye û em bên munezamet îrhabiyê nabêje em bibêjin vaya karê siyasiyane me jî got na ê sivîl bil'eks karê ê sivîl em kê ji me re em kê bên întîkahakat çêdibin bi çi rengî em kê bên întîhakatê îrhabî çêdibin. Yani tiştê ku çêdibine ji îrhabê meztir in yani Efrîn û Efrîn ne bes bes vê tamam kim yani Efrîn ne bes texyîr demografî lê çêbû taban wekî wê bi serê kanî girê spî jî yani Efrîn niha bû îbadet el Kurdî çêbû. Yani jînosaydekî mezin li Efrînê çêbû û niha hêdî hêdî li serê kanî û yani yani Kek Silêman gotinek xet yani xeter dema te dibêje ji me re gotine çênabe hûn mudaxala siyasetê bikin hûn bêjin evana çete ne û dewleta Tirkiyê wek dewleteke dagirker were binavkirin. Ev ev kî ne yani ev bê ku em navê nizam yani ez çawa dixwazim tarîf bikim. Yani wan hecata wan hebû enu va karê siyasiyan e ne karê mujtemayê medenî ye. Me jî got na karê mujtemayê medenî ye yanî ew pêncê din e ku me gotî yanî ez bi nav naxwazim bi nav bikim yanî sî hizbî û hetî din e ku wan rabûn wana digot va kara karê siyasiyan e ne karê ew ye. Yani mesela yek ji mewqif ji etîlaf me digot etîlaf raî ew va tenzîmatê îrhabî di endamê etîlaf in. فلازم em bên etîlaf raî lil îrhab e yanî. Ê wan qebûl nedikirin yanî va tiştana. Yani ev tiştekî yek ji dibêjî nava yanî piştî vê beyana hanî we derxistî di der heqa van vexwestiye yanî nizam min belkî şaş got min nav lê kir belkî perçe bûn ne perçe bûn te jî anî ziman lê hûn biderketine 11 rêxistin giraniya wê çi ye giraniya van 11an li hemberî 29an yan 28an Xalid بس yani ême yani nizam daxilekî federasyonê hebû ku di erdû yani insihab bin ew nexweş bin ew bimirin ew çi bin di dî ihtiyata tenê hebûn lazim e neh kes daîmen hebin di di ihtiyat bûn ê ême em niha çar derketin yani piştî ku zêdiyan zêdetir bê lazim e ew federasyona bi hacê li kongerekî istisnayî bê ew kongerekî am bê ku sebî me ji zîdar çêbê ê em wanî derketin û berî me jî mamoste Mihemed Şerîf derketibû ew ya cîgerê di diyanî ê serokê federasyon bû berî mehekê wî jî yanî bes aşkere nekiribû elan nekiribû xwe kişandibû febûne yanî pênc vana ji ji yanza derkevin mefrûda yanî hesebî qanûn nizam daxilê me ku ew federasyona nemaye yanî ev Ev lazim e. Baş e. Ez ê gotina pirsa Mamoste Silêman ez ê pirsa dawî ji te bikim piştî vê beyana ana derketî ser ragihandinê û belav bûye bi awayekî berfireh jî belav bûye wê pêl vede yanî wê bikaribe tesîra xwe hebe tu wek şexs û hûn kesê derketî hûn ji civakê çi dixwazin hûn şer'a kurdî çi dixwazin û gelo îmkane heye careke din hûn vegerin federasyonê yan Qenewat hiwar yani danûstan diyalog heye yan tune? Fermo. Na em bi taban bi vî rengî vî uslûbê yanî ke vê federasyonê na ku mutemerekî diçêbe û hewar bikin bi rastînî yanî mutemerekî ji rêxistinê hene heqîqî hinek rêxistinê wehmî jî nav me de hebûn em bira vê jî bibêjin yanî pêşî de. Wehmî. Çêbûn yanî bi nav te bi nav hebûn xwest çê çêkiribûn em kanin bên wehmî yanî nav wele wekî di kar tune bûn yanî du şexsê şexs bûn ji xwe re rêxistin nav li xwe kiribûn anîbûn li va kara lilesef va jî çêbû yanî pêşiya ew ê de fe em dixwazin bi rastînî rêxistinê hane çekdar ê neşît yanî ê çalakvan. Bi rastî bi hev gên dengê xwe bikine yek em dixwazin karekî sivîl çêbibe. Tevgera me siyasî bi rastînî heta niha bi rengekî ku miletê me dixwaze nikan bû xizmeta berjewendî milet bikira, nikan bû xizmeta miletê me yê Efrînê û Serê Kanî û Girê Sibê bikira. Yanî em heta niha yanî bi rastînî miletê Kurd bi ameten ê Rojava dahiyê siyaseta xatê ê ehzabî he lê hereketê he siyasî yanî bi erebî dibêjin. Taban ez nabînim vê neqtê bêjim apojiyan ti caran Kurd nabînim ew e bes siltet emr waqe li hêvî me ewana ê ku di wan van dibînin xwe Kurd in lazim e Kurdayeta xwe vegerin bi rastînî destê xwe biyekin di vê carê de di vê derfetê ku şoreşa Sûriyê niha çêbî de ev nabin em bi yek bin yanî ke tenzîm bi yek bin yanî wehdet el mewaqif wel cebhat el eskerî we siyasiyê ku nebe yek bi rastînî ema yek yek biçûne bin destan û ev derfeta heta qurnekî di dest me nakeve û ema Malî ava. Gelek spas kekê Silêman Giro ji Hewlêrê bi me re bû serokê Lijneyên derve di Federasyona Rêxistin û Saziyên Civaka Sivîl ji Hewlêrê em spasiya te dikin li ser vê tesrîhê. Em hewl didin ku di derfetin baş û ji vê xweştir de em hevdu bibînin. Gelekî spas ji bo te. Saeta we xweş. Spasiya we jî dikim. Saeta we xweş be. Spas. Belê temaşevanên hêja em spasiya mamoste Silêman Giro dikin li ser vê tesrîhê li ser van gotinên ku di derheqa beyana wanî dawî de 11 rêxistin ji Federasyona Sazî û Rêxistinên Sivîl li Kurdistana Sûriyê bi derketine û navê wan jî îro di beyaneke berfireh de belav bû lê ew nakokiyên ku weke Keke Silîman jî gotiye li ser kêşeya ku xwestine beyanekê di derheqa kiryarên ku li Efrînê dibe binpêkirina mafê mirovan dibe şewata daran, qutkirina dar û zeytûn û daristanan de û her wiha li deverên Kurdî yê din jî li hevdu xuyayê nekirine weke ku camêr Silêman Giro anî ziman yanî rasteqîniya helwest û gotarê di ku de ye em dikarin di şiroveyên rojên bê de bikin. Mala we ava gelek spas ji bo we jî her bimînin şad û bextewar.